Gelê misilmanan em bibîsin duaa ku dûm pêxember eleyhî selatu weselam bi xwe re digotî. Pir digotî pêxember eleyhî selatu weselam va dua. Duaeke ezîm Seyyidul Xelqî Muhammed sallallahu aleyhî weselem naterkandî. Ji Ummul Mu'minîne pirs kirin Aîşe radiyallahu enha Xwedê jê razî bê ku çi dua pêxember eleyhî selatu weselam pir digotî. Ku pir xwe re digotî Ya muqellibel qulûb Sebbit qelbî ala dînik. Ya ê hanî dil dest da dilî min bisebitîn, ey sabît bike, bira dûm ji heqî hez bikê, bira ji dûm rindî hez bikê, bira ne zîvirê ser heqî, bira ne zîvirê cî xerab, bira ji tiştî xerab hez nekê. Dile dest Xwedê Tealan dana gelê misilmanan. Dilî me gişkî dest Xwedê Tealan da Seyyidul Xelq dibêje di hedîsê de. Dil gib dest Xwedê Tealan ew teqle beqle dikê. Loma Pêxember aleyhî selatu weselam digo, Ya Rabbî tu vî dilî min sabît bikî bira ne zîvirê ser heqî. Bira dum tiştê ku tu jê hez dikî jî hez bike ya Rabbel Alemîn. Vî zemanî xerab, vî zemanî ku batil pir bê, lazim însan pir vê duayê Pêxember aleyhî selatu weselam bêje, Ya muqellibel qulûb sebbit qelbî ala dînik. Amîn ya Rabbel Alemîn.